Aleta kemanê lê dixim. Ez pir ji kemanê hez dikim. Keman bû çar mehne ez tê me. Keman ku we çaxê ku sem ez pir hez dikim jê we çaxê ku ez dibîsim ez hedî dibim meşakilê min hene ez xwe bîr dikim. Musîqa îsîn reyih dike. Te dî va fetre dawî de tirkî qesfe me dikir. Pir deng dihat, pir deng dihat, min jî diçû li mal kemana xwe radikir, min kebana xwe lê dixist, sebî ku xwişkê min, birayê min dê şûnê dengê qesfê bibîstin, herin dengê kemanê bibîstin. Wextê ku tirkî qesf dike, Qesf dike dengê qesfê tê zorok pir tirsin bes ê me na em xwe ez xwe bi kemanê de pêş dixim ji bo ku dengê wê nêmin. Hena gelek stranên folklorî hefiz kirine û gotine jî. Em di vê fetirê de em belkî em çar pênc caran em derketine ser mesreh me stran kirine û pir jî em bên milet ji koma me hez dike hez dike li awazên me guhdar bike. Demê ku teyarê tirkan radibin ser me û me qesif dikin. Em bên Kobanî qesif dikin. Em mesela em zarok ella em hinekî tirsin ji ber ku em zarok biçûk in. Em tirsin tirs bi me re çê dibe, tirsek di dilê me re çê dibe. Ji ber vê yekê em diçin em darin tembûrê xwe lê dixin, em darin mesela ku çi alatê musîqê ê em xwe dikin em radikin lê dixin, em çişkî wê tirsê ji bîr dikin ew tirsa ji balê me darê. Em hemû zarokên Kobanî em bihêvîne ku ev êrîşên tirkan ser me bisekinin. Em bên em bi aştî bijîn. Em her kesê li vê derê ku xwe dikin musîqe û hemû zarokên hana kobin jî em bihêvîne û ku vê herba ser me bisekinê em bi jiyaneke aştî bijîn. Ber ev zarok di bi rengekî timî di tirs de, di xofekê de jiyan dike. Her roj du roj carekê dinêrî ya teyre ye, ya bombe ye, ya qezîfak e, ya propagandê şerekî li ser vê herêmê ye. Zarok berê xwe dê vê derê tê ku fêrî amûrên muzîkê bibe hin psîkolojiya xwe dişikîrûnê. Lê mixabin ev tehdîd jî her berdewam in. Du rojan rojekê dinêrî tiştik heye. Ê xwedî şagirtan ên xwedî zarokan tirsek dikeve dilê wan, razî nabin zarokê xwe bişinin, di wî hesabî de dikin tiştek bibe. Lê ciyan kê berdewam bike, du rojan rojekî ser nêrî zarok li me vegerê, zarok tê vir jî ew cî xwe yî hetî yanî nêrî bamûra xwe digirê, xem û xeyalê xwe dirivînê, ew tembûra xwe lê dixe, ew kemana xwe lê dixe, ew straneyên xwe dibêje, ew erbanê dike dest xwe, ew piyano lê dixe. Yanî hemû amûrên muzîkê zarok dibê zaroktiya xwe jiyan bike. Lê mixabin Ev zarok di va dehe sala de ku heyst sal in ku nehe sal in, zarokê ku emrê xwe pênc mehî hîro bû heyst salî tu jiyan nedî, jiyanekî bi tirs, bi xof.